لروجاوای کوردستانیش دەستپێکا دامەزراندنا پارتیا دموکراتا کوردستان سووریەوە وەک یەکەمین پارتی سیاسی کوردی لەسەر دەستێ دکتۆر نورەدین زازا و هەژمارەك هەڤالên wî heta roja îro xebatkar û serkirdeyên partî û şagirtên rêbaza Kurdayetiyê û hilgirên projeya netewî û mafê gelê Kurd rastî girtin, revandin û eşkence û terorkirinê tên lê tevaya wan astengî û binpêkirinan nebûn rêgir nikarîbûn viyana wan xebatkar û armancên wan biçemînin. Partî di dana qurbaniyan de berdewam ma ji wan tekoşer û xebatkaran jî serkirdeyê Kurd Behzad Dorsin e. Roja 24 Cotmeha sala 2012 demjimêr heftê êvarê dema ku serkirdeyê leheng û Kurd perwer Behzad Dorsin hesam endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gor ku hemî zanyariyên şehidhal û malbat û serkirdayetiya pedekesê tekez dikin li gel ciwanê Kurd Nidal Selîm Horan bi otomobêleke ji cûrê Toyota Pick-up biniyaz bû berê xwe bide Herêma Kurdistanê bi armanca ku karekî partî pêkbîne li ser xalekê navbera gundê Şekirxaçî û Teqilbeqil de ku bi tenê 2 kilometran dûrî sînorê Rojava û başûrê Kurdistanê ye ew dever duê demê de û tanha jêr kontrola çekdarên YPG yên ser bi PYD ve ye jariye çekdarên PYD ve hata revandin tanha çaran vîsa wî li gel Horan nediyar e. Behzad Dorsin kurê dêrika Rojavayê Kurdistanê karekî rastaqîn di ber pirsgirêkên milletê xwe de bi mêranî dikir piştevanekî bihêz bû ji bo şoreşa Sûriyê ji destpêka vêxistina wê ve serkirdayetiya çalakiyên rêxistinên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gelek deverên Rojavayê Kurdistanê kiriye serbarî xwepêşandanên aştiyane ku li gel heval û dost û alîgirên xwe birêv ber ji ber helwestên Dorsin û karî wî bihêz û xuyanî li bajarê Dêrikê û derdora wê û bandora ku di civaka xwe de di nav hevalên xwe de dikir beriya werê revandin Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Dêrikê partiya herî bihêz û xwedî cemawer bû bû kelemek di çavên dijminê Kurd û Kurdistanê û şoreşa Sûriyê de endamê Polîtbîroya PDKSê jariye çekdarên PYD ve hata revandin beriya revandinê jî du caran hata şopandin û gefa binçavkirina wî hatibû kirin. Derbarê binçavkirina mamosta Behzad Dorsin kesayeta wî endamê Komîta Navendî û berpirsê rêxistina dumîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya yê berê Mihemed Emîn Abbas beriya koçbarkirina xwe di 28 Eylûna 2020 de di hevdîtineke taybet de di vê derbarê de sala 2018 behsa kesayeta hevalê rê û rêbaza xwe Behzad Dorsin dike ji PYD xwest û caran vîsa wî diyar bike. Behzad xortekî dema xwe de û doxtê xwe de miletê Kurd em hemû pê hacet bûn. Şoreşa Sûrî de jî yekî weke Behzad ji me re ji dewleta bû devera Dêrikê de Behzad yek ji wa xortê yek ji wa kesê û xelkê xwe da dorê ji ber baweriya xelkê pê dihat. Devera Dêrikê de hatibû naskirin. Ji Xresana, ji Ereba, ji Kurda, ji partîbana ne partîbana xwe dana dora Behzad ji ber ku didîtin cihê baweriya xwe. Bi hemû rola xwe dirabû, hemû alî de. Aliya civakî de, aliya siyasî de, teamûla wî nav xelkê re gelek xweş bû. Xelkê xwe da dorê ji ber dêyekanî. Dijminê miletên Kurd, xelkên xirab, gotin ku ev rehnika di mentiqa Dêrikê de derketî em ê vê rehnikê em ê tefênin. Bi rastî jî wextê ku ew nakin ew muxetetê xwe bi xebaset, ew tişta xwe bi xebaset pêkanî. Me qenaat û bawerî hebûn. Ku Behzad mabana heta wekunha rola şoreşa Sûrî dwê mentiqa me de yan dwê devera me de yan hereka Kurdî dwê deverê de belkî ne vî şekilî hanî ji ban ji ber ew û rehmetê şehîd Ebu Ala roleke gelek muhim devera me de dileyzandin. Dihatine naskirin jî ixlas wefadariya xwe ji medresa Barzaniyetê re. Dihatine naskirin ji wefadariya xwe ixlasa xwe ji Kurdayetiyê re û ji hemû miletê Sûrî ji welatê Sûrî bi timamiya xwe re. Ji ber wê yekê jî Behzad binçav kirin. Yê binçav jî kirin. Heke em bên di ey nahiye, nahiye exlaqî de bê, nahiye qanûnî de bê, siyasatên PYD û PYD tehemûla mesûliyet kin. Ji ber ew devera ku Behzad tê de hatî girtin, bin seytera pekê wa de bûn, bin seytera PYD de bûn, bin seytera quwatê wa de bûn. Çi devera ku hebê, kîja welatê ku hebê de, ew desthilata wê de ey tiş li hewelatêkî, li siyasîkî çi bê, ew tehemûla mesûliyet kê. Em dereca ew li wa tehemûla mesûliyet kê. Nîzama Sûriyan bêjin tehemûla mesûliyet, rast e dirist e, em nabêjin û lê gelo ew mentiqet bin seytera kî de bû heta ku Behzad wê de hate binçav kirin heta wekunha. Em dibêjin PYD تحملها وين مسؤوليتك بدرجة أول جبرجو أو منطقة بن سيطرة وين هذا بو ناحية قانوني دبي ناحية أخلاقي دبي شو ناحية جوها بيدا أم نهاجي أم بيجن
بلانێ مەسیری بەهزار ژمارە دیار بکەن کیژە ئەنسانێک هەبێ سەوا نیزاما سووری بێ یان پەیە دێبیان کیژۆ بێ مەسیری بەهزار ئەم دخوازن بۆ دیار بێ بەگەری ناو زارۆکەی خوا بەگەری ناو ئالێ خوا بەگەری ناو حزبا خوا ژبەر بڕاستیژی نەهاژی زارۆکی بەهزادژی مڵاتی بەهزادژی تمامیە خۆ دەڤەرا دێرکێژی هەمووژی بحاجەتی یەکێوکە بەهزادن ئەم هێویا خود گەنەگە خودێ بۆ بەهزاد بەگەری ناو زارۆکی خۆ ئەم داوێت هەر کەسێکیت کرد منەزەماتی عالەمی دنیای هەمووکیژی بۆ مەسیرێ بەهزار ژمارە بێ دیارکردن و بەهزاد بەگەری ناو ما هەمووکە پشتی ڕەواندنا سەرکردە بەهزاد دۆرسن پۆلیتبیرۆوە پارتیا دەموقراتە کوردستان سووریا لە 26 جۆتمەها ساڵە 2012دا لە داخوایانیەکێدا کریارên پێدێ و ڕەواندنا سەرکردەیە خۆ بتوندی شەرمەزار کرد و گوتکو دەسەڵاتداریە ئەولەهی لە دەڤەرێ و یەپەکێ ئەو بەرپرسن بەروێ کریارێدا و داخوازە سەربەسبەردانا دۆرسن و چالاکوانێ کورد نیدال بە ئاوایەکی بلەس کرد لێ پێدێ و رێژێمێ تو بەرسڤێن فەرمی و ئەنجام نەدان پشتی چەند ساڵان پێدێ ڕەواندنا دۆرسن ڕەت کرد هەروەها دوێ دەمێدا هەمی ڕێخستنێن پەدەکەسێ و ئەنەکەسێ و هەفرێزên جوانان لە هەندور و دەرڤەی وەڵێت داخویانی بەڵاف کرن ڕەواندنا خەباتکارێ کورد بەهزاد شەرمەزار کرن داخوازە سەربەسبەرداناوی کرن تەڤلیک و ڕێکەفتنێن هەولێر 1 و 2 و ڕێکەفتنا دهۆکێ بەسەر پرشتیا سەرۆک مەسعود بارزانی دناوبەرە ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی ئەنەکەسێ و پێدێدا هاتن ئەنجامدان تەڤلی هەمی گوهارتنێن هاتنە کرن ji 2012 و هەتانها بانگین وڵات پارێزان ji بۆ نزیک بوونەکە کوردی لە تافگەرا کوردیدا تەڤلی داخوازە ئەنەکەسێ بدیارکردنا چاران ڤیسا سەرکردە بەهزاد دۆرسن هەمی خەباتکار و چالاکوانên کورد yên binçavkirî wek merceke sereke ji bo destpêkirina danûstandinên yekrêziya navmala Kurdî di navbera enekesê û partiyên Yekîtiya Niştimaniyê Kurdî de di nav de PYD tevlî ku qesedê ragihan ku ew ê komîteke taybet ji bo şopandin û çareserkirina vê doseyê ava bikew tevlî derbasbûna qûnaxa duwem ji danûstandinan di navbera enekesê û partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurdî de lê hetanha çaran vîsa dorsen hejmarek xebatkar û çalakvanên siyasî nediyare û PYD xwe ji wê doseyê dida paş û direve. Heştemîn salvegera revandin û binçavkirina serkirdeyê Kurd Behzad Dorsen di demekê de tê ku rêveberiya PYD biryara serbestberdana 631 endam û çekdarên Daişa terorîst yên ku bi tawan û tometên terorê hatî girtin roja dehê cotmeha 2020 derxist di 15 mehê de biryara xwe cîbicî kir got ku ew serbestberdan wek lêbûrîneke giştiye ji girtiyan re yên ku nîvê sizaya xwe di zindanê de derbas kirine herwiha li ser dirêjahiya salên borî PYD bi sedan Daişî serbest berdan lê wekû çavdêr û çalakvanên Kurd dipirsin û dibêjin gelo ji ber çê xebatkar û xizmetkarekî gelê Kurd mîna Behzad Dorsen û binçavkiriyên Kurd PYD çaran vîsa wan diyar nake û ji ber çê bê çi nerîn û çi hêşî terorîstên ku zarok û ciwan û dê û bavên Kurdan kuştin û teror kirin û serjê kirin mal û milkên wan wêran kirin serbest berdide gelo metirsiya wan xebatkarên Kurd ji Daişê bêhtir e Behzad Dorsen bavê pîran xwendina xwe ya seretayî û amadayî li bajarê Dêrikê kir di sala 1982 de bawernameya asta navendî beşê zanistî bi dest ve anî xwendina xwe lê kulîja amadekirina mamosteyan piştre bawernameya mafê fêrkirina asta seretayî wergirt di sala 1984 de û berdewam kir ta ku îcazeya lisans li kulîja perwerdê ji zankoya Feratê bi dest ve anî sala 1980 tevlî refên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bûye ku duê demê de bi navê Partiya Demokrata Kurdî li Sûriyê Alpartî dihatin naskirin û kar dirêxistina xwendevanan de li Dêrikê û piştre li Hesekê dikir herwiha di nav desteyên partî de pile pile ji desteya xwecehî desteya şax ta komîta herêmî bi serket bi dest ve anî di kongreyê dihan de yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku di sala 2007 de hat darxistin wekû endamê komîta navendî û piştre ji bo Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hata hilbijartin di kongrê Niştimaniyê Kurdî de ku 26 cotmeha sala 2011 de hata darxistin beşdarî wekû nûnerê pedekesê kir piştre wekû endamê desteya cîbcîkar ya enekesê berpirsê devera Dêrikê bû jaliyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve berpirsê rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Herêma Kurdistanê bû herwiha berpirsê Encumena Xwecehî ya Encumena Niştimaniya Kurdî li Dêrikê bû serkirdeyê Kurd ji dayîkbûyê bajarê Dêrikê ye di sehê meha 11 1963 de ji dayîk bûye xwedî xêzana û bavê 4 zarok û 5 birayan e dem û sal derbas dibin kadir û serkirde û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û rêbaza Kurdayetiyê malbata serkirde Behzad Dorsen çavên wan li veger û serbestberdana wî tekoşerî hêja ye hîn jî hêviyên wan rojê hembêz dikin Alî Umar